çima mid dixwaze ocalanekê biçûk ji Demirtaşê bike. Li ser têkiliyên lehêniyên di navbera PKK û Mîta Tirkan da gelek tiştên baz kirin. Lê hertim PKK van tişta înkar dike û kesên wan tişta baz dikin bi sîxurî û xıyanetê tawanbar dike. Tu caran PKK rê nade bi awayekî vekirî bahs li têkiliyên Mîtê bi PKK re bên kirin. PKK her tiştî înkar dike. Lê belê dema mirov li dîrok û pêşxatan dinêre her tişt eşkere dibe. PKK bi awayekî sîstematîk li ser mejiyê Kurdên Bakur bi giştî û alîgirên xwe bi taybetî kar kiriye. Bi dezenformasyon û nûçeyên bê bingeh mejiyê wan şiştiye. Bi awayekî ku piraniya wan niha bi tenê wê tiştê dibînin û bawer dikin, yên PKK ji wan re berçav dike û baz dike. PKK alîgirên xwe bi awayekî xapandine ku bawer bi wan vîdyoyan jî nakin yên li ser Ocalan di girtîgehên Tirkiyeyê bi nehênî hatine kişandin. Ew bi awayekî hatine xapandin ku dibêjin ev vîdyo montajin. Ocalan bi vê awayî napeyve. Mîtê ev vîdyo sexte û montaj kirine. Niha di Rojava Tirkiyeyê bas li vê yekê tê kirin ku serokê Mîtê Hakan Fidan daxwaz ji Selaheddîn Demirtaş kiriye ku cihê Abdullah Ocalan bigire. Ev gotin Demirtaş bi xwe gotiye. Tevî ku pêş niha gelek tişt dihatin gotin û PKK înkar dikir lê ev car rewş cuda ye. Ji ber ku ji aliyê yek ji kadroyên PKK bi xwe ve hatiye gotin. Tişta bakêr jî ev e gelo Mît çima dixwaze Selaheddîn cihê Abdullah bigire. Mirov dixwazaya xwe da wisa ye ku naxwaze dijminê wê hebe. Ger hebe jî dixwaze her du zû da wî ji dijminî ji nav bibe. Ger ev dijminatî di aliyekê giştî û netewî da be jî ji xwe rewş bi cuda ye. Her çi qas mirov dijminê xwe zû bişkêne ji nav bibe û li ser erdê nehêle wê zûttir bigihêje armanca xwe. Ger bereva jî vê yekî rû bide wê demê herkes wê bizanîbe ti dijminatiyek di holê da tune ye ya heyî hev ahengî ye û ne tiştekî dine. Di dadgeha cezayên giran ya Enqerê da doza Kobanê berdewam dike. Hevserokê berê yê HDP Selaheddîn Demirtaş jî di vê dozê da tê darizandin. Rûniştina dadgehê dîsa roja yekî kanûna sala 2022 dest pê kir û du rojan berdewam bû. Hinek belgeyên vê dozê ku pir balkêş bûn ji aliyê HDP ve hatine belavkirin. HDP ragihand Demirtaş di rûniştinê da amaje bi vê yekê daye di dema pêvajoya aşitiyê da dema şande diçin İmraliyê serokê Mîtê Hakan Fidan xwastiye li gel wî hevdîtinê bike. Lê wî qebûl nekiriye. Demirtaş dibêje bi zanebûn dixwazin di navbera wî û rêveberê PKK Abdullah Ocalan da rojevekê vala ava bikin û ew di wê zanebûnê de ne. Demirtaş dibêje bila kes ji me hêvî neke ku em gavê parza bavêjin û xwe radestî wan bikin. Pêşniyar kirin ku min bêxin cihê Ocalan xwestin ji min ocalanekê biçûk çê bikin. Em emin û Ocalan ji Ocalan e. Hêz û rola Ocalan heye bandorê li siyaseta roşilata navîn dike. Em jî wek nûnerên siyasiyên gel bo çareseriyê li parlamentoyê xwediyê rolekê ne. Bi wan gotinên Demirtaş wisa dixuye Ocalan êdî miriye yan jî ber bi mirinê diçe û dewleta Kur ya Tirkiyeyê jî dixwaze kesekê din li cihê wî deyne. û bi rêya wî rêya xwe ya xapandina Kurdan bi destê Kurdan û bi serokekî sexte di berjewandiya Tirkiyeyê da bidomîne. Ger wisa nebe çima Mît dixwaze kesekê din li cihê Ocalan bêdanîn. Gelo çima dewlet dixwaze Ocalanekê din Ocalanekê biçûk biafirîne. Ma qey wekî PKK dibêje Ocalan ne dijminê Tirkiyeyê ye. Lê kêjan cih û warî wedîtiye kesek bixwaze dijminekê ji bo xwe biafirîne û xwedî bike. Na, ji kesên bi vê awayî re nayê gotin dijmin. Ji wan re tê gotin kirêgirtî, caş, zilamê dewletê û xaînê ne tewa xwe.